ڤایرۆسا کۆرۆنا li Sûriyê Du nûçe derbarê hejmara hilgirên vîrusa koronayê tên ragihandin. Rejîma Sûriyê dibêje tenê 39 kes bi koronayê ketine. Lê Rawingeha Sûriyê ya mafên mirovan dibêje hejmara hilgirên vîrusa koronayê li deverên jêrkontrola rejîma Sûriyê ji 39 kesan zêdetir e. Li gorî Wezareta Tendurustiya bi ser rejîma Sûrî ve ku keseke din bi vîrusa koronayê ketiye û hejmara hilgirên vîrusa koronayê li Sûriyê gihîştiye 39 kesan. Wezareta Tendurustiya bi ser rejîma Sûrî ve ragihand ku keseke din bi vîrusa koronayê jiyana xwe ji dest daye ku bi wê yekê hejmara kesên bi vîrusa koronayê jiyana xwe ji dest dane gihîştiye 3 kesan. Lê belê, Rawingeha Sûriyê mafên mirovan ragihand ku li deverên dibin kontrola rejîma Sûrî de 100 kes bi koronayê ketine û nîvê wan li Tartûs û latqiyê ne. Li gorî rawingehê ku jê derên pizîşkî ragihandine, hejmara pêketiyên vîrusa koronayê yên balgekirî gihîştiye 98 kesan ku 37 kes li parêzgeha latqiyê ne û 21 li Tartûsê ne. Bi vî awayî 40 hilgirên vîrusa koronayê dimînin. Ew jî li her yek ji parêzgeha Helebê, Himsê, Hemayê û Dereyê tên dabeşkirin. Li gorî rawingeha navborî ku hejmara kesên di karantînê de dimînin gihîştiye 1300 kesî û 420 ji wan derencamên piştgirîna wan negatîv bû. Bi vê yekê, rejîma Sûrî hejmarek radikîne. Rawingeha Sûrî ya mafên mirovan ku li gorî jê derên pizîşkî belav kiriye, hejmareke din radikîne. Lê gelo, eger hejmara hilgirên vîrusa koronayê li deverên jêrkontrola rejîma Sûrî gihîştiye 100 kesan. Ji ber çê rejîma Sûriyê siyaseta veşartina hejmarên rastexîne cîbicî dike.